Ez dêşim. Ez dêşim. Di bin slogana Şano mirêka civakê ye, Tevgera Çand û Huner ya Demokratîk li Rojavayê Kurdistanê Festîvala yekemîn ya şanoya kurdî li dar xist li navenda Mihemed Şêxo li bajarê Qamişlo. Ev festîval hate lidarxistin bi helkefta Roja Cîhanî ya Şano. Me xwest ino em cara yekemîn wilo hebekî êşa xwe, êşa miletê Kurd em pêş alemê kin. Şanoyê ku li vê dekê me tev çêkirin bi tabiekê Kurdî bû, bi nesê Kurdî bûn, derhenerê Kurd bûn. Di festîvalê de deh komên şano ji piraniya bajarên Kantona Cezîrê beşdar bûn. Û şanoyên cûrbecûr hatine pêşkêşkirin da ku bibe yekemîn gav ji pêşxistina şanoya kurdî re li Rojavayê Kurdistanê. Û em dîn ku ev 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 mehrecan her salekî çêbê û înşallah fî halê tetewur gelek baş ê çêbê û em ê dest pê kin înşallah ême ez ê dest pê kim piştî piştî mehrecanê ez ê dewratê xira çêkim înşallah te dewratê te Lîstoka ji wan re çêkir. Di dawiya festîvalê de ya ku heft rojan dom kir û bi beşdarbûna nûnerên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk xelatên bi serketinê hatine dayîn bo şanogerên herî aferiş û derhêner û sînaryo yên bi serketî. Û koma Yekta ji bajarê Amûdê xelata şanoya herî bi serketî bi dest xist. Li ser şanoya xwe ya bi navê Êdî Bes e. Ev mehrejana yekemîn e taban naqeyimîn em ana naqeyimîn heya yanî çend salê din meselen heya teqeniyat ev teqeniyatê hatine ne ev cîgehanê tine ne. Bi salayî em kedekê dikin ji bo ku em roniyek wek roja îro bibînin. Tenê şanoya kurdî bê naskirin bi zimanê xwe, bi nivîsandinê xwe. Bi îxraca xwe. Sînaryoyên şanoyan hemû êş û azar û rewşa li Rojava rû dide pêşkêş kirin û dibe ku ev mehrecan bibe bingehek ji mirovên azad di civakeke azad de. Li ser gotina herî navdar bide min şanoyekê da bidime te miletekî. Nûbar Ismaîl, NRT, Qamişlo.